êrişên hovaneyên dewleta Tirka dagirker û çeteyên wê li dijî Bakurûşlatê Sûriyê bênaber dewam dikin. Îro dewleta Tirk bi balafirekê bê mirov di saetên nîv de arabeyekê hunermendan ku wê beşdarê cejna Ekîtû bibûna li ser rêya gundê Hasûda yê girêdayê navçeya Tirabîspiyê bombebaran kir. Hate ragihandin ku 3 kes di erebeyê de hebûn. Yek ji kesên birîndar bûye hunermend Ferhat Merdê ye. مارچنگك آخا بندي من التقلان بتبخرناني ما نميرات تن سلاوك با تن قلك با Hêzên Ewlekariya Hundirîn derbarê êrişê de daxuyanek par vekir wiha got. Balafirekê bê mirofa dewleta Tirka dagirker, erebeyekê li gundê Hasûdê kir hedef. Di erebeyê de 3 kes hebûn, 2 ji wan birîndar û yek jî şehîd bû. Hêzên Ewlekariyê êrişên dewleta Tirk şermezar kir û bang li civaka navneteweyê û rêxistinên mafê mirovan û cîhanê kir ku rê li pêşiya van êrişên dewleta Tirk bigirin. Êrişên dewleta Tirka dagirker û çeteyên wê li ser rêya Eyn Îsayê jî dewam dikin. Dagirkeran îro carekê din gundên Melek, Kampa Eyn Îsa û rêya Enfor bi dijwarî topbaran kir. Li aliyekê din jî hemwaxtê êrîşan balafirên keşfê yên dewleta Tirk di saetên piştî Nîvrû de li ser Eyn Îsa û gundewarên wê geriyan.